Ber maye qewmê Kurd zeman naşikê û danayê to bê zeman naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Medya û Keywîs Refîn, Dîn îman û xalîman her niştiman. Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Dem baş, temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê bi we re bin digel xelekeke nû di derbarê zimanê Kurdî de bi navê Ziman bi destûrên xwe ye. Belê em ê bi me re bi nivîskara me yê hêja keça Kurd di mijara xwe ye di derbarê ziman de. Em hêvîne ku hûn sûdekê ji vê xeleka me hûn bigirin. Ana gore ye mamosta me hêja keça Kurd. Fermo mamosta. Ev dem û hemû demên we bi xêr û xweşî bin. Bêguman hemî xelekên ku ez dixwazim pêşkêş bikim li ser ziman e. Zimanê me ê nivîskî. Zimanê ku îro tê nivîsîn bi rastî ez bêjim gelek şaşî hene tê de. Wa diyar e şaşî hino hino cihê xwe digirin. Mixabin. Ziman bêguman zimanê me em dewlete em miletekî bê dewlet in. Me dibistanan de nexwendiye ji zarokiya xwe. Di zanîngehan de jî me nexwendiye. Ti destûr û yanî peyva ji devê miletê Kurd derketiye ên ku pêşî bav û bapîrên me ka çi digotin yanî kesê herî pêşî ku ziman daye hev û gotina ji devê kevnaran derê xistiye û daniye ser kaxezê kî bûye Celadet bûye. Berî Celadet bi rastî kesî ev qenciya ha nekir. Yanî ziman divî bû ji beriya 100 salî. Em zimanê xwe bidine hev, em kom bikin. Zimanê rast û durust ji devê millet, ew milletê kevin, bav û bapîrên me yê ku hîn têkilî bi kesî re nekiribûn. Miletên xelkê dema ku dewleta wa çê dibe yekser zanayên xwe didine hevdû û xizmetekê ji zimanê xwe re dikin û zimanekî rast bi rêya komî tên zana û zimanzana didine hevdû û zimanê xwe rast dikin û zimanekî. Bi rêzmana wî a rast û durist têxine pirtûka de, pirtûkê dibistanê, pirtûkê zanîngehê û ew ziman dimênê. Cara pêşî ku ew ziman kete medresa de, dibistanan de û zanîngehan de hate xwendin û weke dibêjin bi rêya wan kesên zana û ku ji nav dilê welat derêxistine ew rêzman, ew rêzman dimînê a her kesî. Yanî nivîskar hemû cik divê wê rêzmanê binivîsin. Li gora wê rêzmanê wan bend û destûra binivîsin. Lê mixabin newekheviyeke xurt niha di nav rêzimana me de çêdibe. Niha di mijarên siyasî de bin, di mijarên civakî de bin, her mirovek û li gor zanîna xwe mijara xwe dinivîsê. Lê rêziman divê rêziman weke berî 100 salî miletê me çilo pê diaxivîn, divê ew rêziman em binivîsin. Û kesê pêşî ku ev şeref xwe re birî, xwe re, ji xwe re bir, bi rastî Celadet e. Yanî Celadet neçûye cem helbestvana û neçûye roşinbîr nedana hevdû negotine ka em zimanê xwe çêkin. Ziman nayê çêkirin. Zimanê ku bi mirovê Kurd re ava bûye xwerist hatiye, xwerist hatiye. Weke çawa mirov xwerist e, yanî dema meroj laşê mirov meyzênê xwîn çawa digerihê, kezeb ji bo çi ye, dil ji bo çi ye, êdî yanî ev tişt em ê, em dibêjin Xwedê çêkiriye, newa. Wexta miletek jî çêdibe, zimanê wê jî xweristî tê. Xweristî tê. Ziman dihêlê sînorê welat bê naskirin. Yanî dema mirov berî sedên sala her miletekî ku bi zimanekî axivîne, ew deverên ku ew milet tê de sînorê welatê wan jî hatiye danîn. Yanî ziman roşenbîr nikarin çê bikin. Lê wê ca sedema ku niha rêzmana me dema ez dixwînim di pirtûkekê de yan di rojnameyekê de kovarekê de ez meyzênim ne weke hev dinivîsin. Yanî nivîsîna dua bixwînim ez dibînim ku ne weke hev e. Yanî ji aliyê rêzman ve ne weke hev. Ji aliyê rêzman ve ne weke hev. Belê mamoste, gerek komîteyek çêbibaya, komîteyek çêbibaya ji van ziman zanare û karîbana ya rêzimanekî Kurdî Ew jî, ew durist bawer bike, ew jî neçareseriye. Na, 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 ev bed neçareseriye. Her yek wê aliyê xwe vekişênî, wê bêje ya min rast e. Lê ez ê, yanî sedema wê bêjim ku çima wilo çêbûye. Nivîskarên me û ez jî di nav de em bûne nivîskar ji berî ku em destûrên zimanê xwe bizanin. Ji berî ku em rêzmana zimanê Kurdî bi rengekî rast bizanin. Wêca kê, kê cara pêşî ziman daye hevdû û rêzman li gora zimanê xelkê dema Celadet bi dizî çûye na Bakurê Kurdistanê û di civatê xelkê de rûniştiye, ew xelkê ku tevlî kesî nebûbûn. Ji devê wa hevokên xwe dane hevdû û rêzman li ser wa çêkiriye. Lê mixabin, sed mixabin ku Celadet, pirtûka Celadet bawer bikin nehatiye xwendin. Yanî, bila kes li min negirê, lê hawara Celadet û bingehên peyva Kurdî ku Celadet rêz kirine û danîne di pirtûkê de nexwendina. Ne, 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 naxwênin. Eger bixwênin jî ne ji bo ku jê hîn bibin. Eger newa be çi manê wê newekhevî çêbibe, çima newekhevî çêdibe. Weca îşa îro xeleka min li ser sê tişta ye, sê paşgir e. Mamoste berî tu derbasî mijara xelekê bibe Elî Seydo Goranî temenê bû 40 sal nizanibû bi zimanê xwe. Bes ê belkî li dapîra xwe vegeriya, li pîrka xwe vegeriya ku çawa karibe zimanê xwe ê rast jê bigire û dûr û derket li derdorê cîhanê cê Kurda geriya ji bo ku karibe ferhengekê Kurdî derxîne bi wê mezinbûna xwe. Belê. Na, tu zanê Celadet bi rastî madem Celadet ê pêşî ye û ji beriya 70 salî ji beriya 70 salî ji devê milet daye hevdû û rêz kiriye û dibêje me wilo binvîsa ya rast wilo binvîsa lê ez diçim bi rengekî dî dinvîsim. Yanî mijara me îro li ser ek eke ekî ev sê çi ne navê wana weke paşgirane de Celadet navê wan kiriye veqetandin veqetandek û Diham Ebdulfetah wan kesê dîtir nav navekî dî lê kirine ku jê re dibêjin jê re dibêjin المهم ew navekî dî lê dikin. Wê ca ev veqetandekê ha paş li paş nav tên. Li paş nav tên ew nav di bêhtirê wê de dibê weka bi erebî ku fail dibêjin. Yanî hespek hat. Ev ek pêve ye. Hesp dibê hespek. Ev ek zêder e. Camêr nana vê kiriye zêder û Celadet gotiye veqetandek. Lê ew bi xwe paşgirek e, bi dawiya peyvê ve dibê, bi dawiya navekî ve dibê. Ew nav piştî ku dibêje hespek hat, hespek hat. Li vir tewandin nîne, yanî çemandin nîne û bê bireser e. Ti bireser jî yanî istimrariyetok dibêjin di wê hevokê de nîne. Ema xota bir dibêjin hespek hat, keçek hat. Şûşek şikest, şûşek şikest ev ek pê ve dibe. Mirovek mir, mirovek dixwe yanî ev eka henê bi ser navekî ve divê. Nav, mirov nave, keç nave, mêr nave. Vê ev eka ha ji bo nêr û mê her duaya. Yanî eger tu bêje hespek hat, hesp nêr e. Tu bêje mehînek hat, ew jî mê ye. Ev eka henê tenê ji va tişta re tê, ji va di va di vê cumlê de tê, di vê hevokê de tê ku hêşta bi serê xwe ye. Ti bire ser û tiştê dî nehatine ser. Ew li ser mê û nêr her du ek ek ser her du hatiye. Mê û nêr her du. Lê dema em bêjin Keçeke spehî. Keçeke spehî. Kêreke tûj. Keçeke xwendevan. Mêrekî mamosta. Ev rengdêr pê ve dibê. Rengdêr li pey wî navî tê. Ew nav hatiye tewandin, çemandin yanî e pê ve bûye. E ya çemandinê ji bo zayenda mê ye. Ji bo zayenda mê ye. Lê dema em bêjin hespekî kihêl, hespekî. Şîn boz. Dîsa sîfeta sîfetek li pey hatiye rengdêrek û Celadet rengdêr gotiye û sora sora heval nav dibêjin li muhim ti wî mirovî lê ev cumle jî ev navên ha jî hemû jî nenaskirî ne. Yanî dema dibêjê hespeke kihêl hat, hespeke kumêd hat. Tenê wê dide xuyakirin ku hespeke kumêd e. Lê hesp ya kê ye û ji ku hatiye û çawa bûye nayê gotin. Ne diyar. Berê lê e î hespekî kihêl û mehîneke kihêl. Mehîn mêya yan mêrekî hêja, mêrekî hêja ye ev î zayenda nêr e û ji bo çemandinê ye. Ji ber ku zimanê me zimanekî tewangbar e Celadet gotiye tewangbar e an ku tê tewandin tê guhertin peyva kurdî weke xwe namênê di hevoka de yanî pêşî mêr e mêr bûye mêrek paşê bûye mêrekî çeleng dînê sê cara hate guhertin yanî zimanê me wilo ye. Lê mixabin, sed mixabin dema îro tu nivîsîna nivîskarekî bixwînî tê bibînî tevlî hev e. Ev paş peyva henê, ev fê çê navê na veqetandeka ha. Yanî dibêjin hespek kihêl hat. Hespek çê nabê dibêje hespek kihêl hat. Yani mêrek çeleng hat. Divê dibêje mêrekî çeleng. Mêrekî çeleng hat. Mamostayekî hêja hat. Jineke delal e ed tê danîn. Jineke delal. Çavekî reş, çavekî şîn. Yanî divê li gora zayenda wê î ji bo ya nêr e û e ji bo ya mê ye. Yani divê ev tişt ne tenê erê Celadet nivîsîne gelekî spehî nivîsandiye Celadet. Lê dê û bavê me jî wilo digotin. Dê û bavê me wilo digotin yanî ez ne sed sal im lê tiya min digot, bavê min wilo digot, cîranê me wilo digotin. Kesek nedigot keçek spehî. Na filan kes keçeke spehî heye. Ehmed keçeke spehî heye. Bengîn kurekî hêja heye. Ma digot kurek hêja heye. Na ti cara nedigot. Yani miletê dora me bû rengî digotin. Lê çima niha ê nivîskar li vê nafikirê? Yan vegerin herin nivîsandin ê ku xwe di ziman de mijûl kirina. Herin meyzên ew çi dibêjin? Cela herin hewara Celadet bixwînin. Meyzên Celadet ser va tişta çi gotiye? Min ji 20 sala ve ez va tişta dibêjim. Ez dinivîsim pirtûkê xwe hemû da. Lê bawer bikin kesek naxwînî. Yani pirtûkê min cem wanê jî lê naxwînin. Yani bi xwe mijûl kiriye bi ziman ve. û me weke dibêje me mifa ji nivîsandinên Celadet kiriye. Min ji yê qenatê Kurdo, me yê Edham Ebdulfettah ez li hemû çika dixwînim pirtûkê ka wa çi gotiye, ka kîjan ji wan rast e, ka çawa ye. Yanî em divê madem dibistanên me çê nebûn û qedera me ku dewleta me çê nebûye. Lê kêmayî ve ew kesê ku dinivîsin bila li ê piştî xwe berî xwe binêrin. Ez ê niha nivîsîna camêrekî bixwînim. Bê ku ez navî bêjim. Di rojnama Pênûsa Nû de hatiye nivîsandin. Li vir nivîsiya û di nav gulistanek mezin de. Di nav gulistanek mezin de di zimanê me de nayê gotin. Di nav gulistaneke mezin de. De em bizanin ev gulistan zayenda wê mê ye û weke ku zimanê me peyvên zimanê me namînin wek xwe têne guhertin. Gulistan bûye gulistaneke mezin. Ev mezin sîfe ye jê re. Ev mezin rengdêr e. Dema rengdêr li pey hat divê e pê ve bê. Gulistaneke mezin. Li cihekî dî. Di terembêlek di terembêlek derdor girtî. Terembêla derdor girtî jî rengdêr e, sîfe ye ji ji terembêlê re. Divê ez bêjim terembêleke wiha, terembêleke şîn, terembêleke spehî, terembê ne ez bêjim terembêlek spehî. Ka dema ez dibêjim tirimbêlek spehî gelo ne ne hişka tirimbêleke spehî. Hevokeke dî. Ez birim avahiyek din. Tu ji cem xwe bêje. Ez birim avahiyeke avahiyeke dî. Avahiyeke din. Ez birim xaniyekî dî. Ez birim gulistaneke dî. Yanî divê bitewê, divê biçemê û divê nêr û mêya wê bê xuyakirin ev peyv nêr e wela mê ye. Yanî dema ez dibêjim kurekî jêhatî ev î ji bo zayenda nêr ji bo çemandin e. Ji bo ku peyv nemêne û li rût weke xwe. Bêbextiyek mezin. Ka kî dibêje bêbextiyek mezin? Hema bila evê ku dengê min dikin. Ez hêvî ji we dikim baş guh bidine min. Yek dibêje bêbextiyek mezin, dibêjin bêbextiyeka mezin kire stûyê min de. Bêbextiyeka mezin ketiye stûyê min de. Wilo ye ne wilo ye? Belê, belê, belê rast e. Ez nizanim yanî çi manê ji ber ku weke min pêşî got em hemû bûne nivîskar û em bûne helbestvan ji berî ku em zimanê xwe rêzmana zimanê xwe bizanin. Zanibin, belê, belê rast e. Bawer be. Me ne zanê min jî wilo kiriye lê min çi bû min 15 sala kurdî xwendibû 15 sala min 15 sala helbestên Cegerxwîn şev û ro min dixwend Belê, belê mamoste. û min dixwend roman min xwendin romana Erebê Şemo Erebê Şemo yekî ji Kurdistana Bakur bû çûbû Rosya Êrîvanê de mabûn yanî mirovekî mezin bû bi emir û kurdiyeke paqij dizanî min ew xwendin Bê ku bê bîra min jî ez ê bi min nivîskar. Min ne Belê divê mero divê mero ser xwe kar bike û mero xwe fêrî zimanê xwe bike. Belê temaşevanên hêja em kêfxweş in bi pirsên we. Em ê pirsê we vegerin bera mamoste hinekî mijara xwe bê bigihê ku derkê dûre em karin pirsê temaşevana vegerin. Belê mamoste fermo. Yani hevokek dî heye dibêje bi kenek bilind. Ka tu wilo dibêje? Tu dibêje Kenek bilind. Bi kenekî bilind. Kenek, bi kenekî bilind belê. Ken nêra û î bi ser ve bûye ji bo çemandinê û î ji bo zayenda nêre, ken nêre kenekî bilind. Yani em wilo dibêjin wela min wilo ji dê bavê xwe dibihîst. Bê ku ez bê bîra me ez nivîskar im jî. Belê ew zimanê dê û bavê me yî kevn û dapîr û bapîrê me ji ber ew neketibûn çandên ê erebî dî yan çandên tirkî dî belkî xwendinê wan nexwendibûn bêhtir zimanê wan rast û bêhtir duristî di zimanê wan de yî. Yani hevokek dî jî heye ji min re silavek leşkerî lêxist. Silaveke silaveke leşkerî divê bê gotin. Yani ez dibêjim ev paşgirên ha û gelekî dî eva henê bawer bikin bêhtirê nivîskara heme dibêjin tirmbêlek rengîn mamostayekî mamostayek baş kurek xwendevan jinek qenc belê tirê we ek ek dibêjin ev ek ne ji nêr û mê her duware ya ek ji bo hîn bireser nîne mef'ûl bihî nîne duê hevokê de berdewamî tune ye hema kurt lê didê dibêje hespek hat Yani mêvanek hat. Bes mamoste tişkê din heye em dêjin wekê dema yek bi zimanê xwe binivîsîne ger zimanê wî kurdî qels bijî çêtir e bi zimanekî din binivîsîne û çêtir e ku nenivîsîne bi carekê re rast fêrbûn jêr divê rast divê ew xwe çek çek bike bi zimanê xwe û guhdana zimanê xwe gelekî bike lê tişkî dijî di vir dijî ji ber em dûrî ziman in û dû dibistanê me tune ne ew guhdana ziman tune yê dema yek dinivîsîne em dêjin ke qels bijî bes tê xwe pêş bixîne dûre. Sanê dema ez va tişta dibêjim e ne ji bo wî kesê ku nûka tê dixwaze binivîsê. Ez ji bo van kesê ku 10 sal û 15 sal dinivîsin. Yani mixabin yek ji 15 sala ve dinivîsê û niha dîsa wa şaşiya dikê. Ez ji wa re dibêjim. Ez ne ji ji xort na û ez dixwazim kî bê ez bim were hinekî dî bin ev ê ku me piçkî xwe niha berê xwe daye ziman em di ziman de dixebitin ji kêmayî kitêbê me bixwînin ya bixwînin wela me me yani me deh kitêb derxistine bi xwedê hemû me diyarî ji hemû nivîskara re rê kirine diyarî min ji hemû nivîskara re rê kirin û hemû di mal de ne di sindoqa de zanî kes naxwînî. Em bi hêvî gulê ve gerek çê bibin li wan pirtûkên we wan nivîsandinê we dibistanên me hebin mamosteyên me hebin li ser wan bisekinin ku em em rastiya zimanê xwe jî em nas bikin. Gelekî pêwîstê ku em ziman em em pêwîstiya zimanê xwe nas bikin di dema ana bi taybet ji ber ku em bela bûne di navbera hemû bajara û hemû deveran de zimanê me tê windakirin. Zimanê me tê windakirin. Zimanê me di bajarê beyanî de zarokê me dielimin zimanê wan. Di vir de zimanê me xwezî guhdana ziman wilo heba û xwezî dibistanên me hebana wê gelekî xweş ba û mamosteyên me yî taybet hebana guhdana ziman kiribaya wê cihê kêfxweşiyê baya û pêwîst e ji me re. Ca mijara me îro li ser vê bû zanî. Yani ez hêvî dikim ji nivîskara Dema ku bên ev EKH ket pêşiya wa bila lê bîr lê bikin. Gelo çawa tê nivîsandin? Kurekî baş e, keçeke baş e, yan kurek baş û keçek baş. Yani ez dibêjim dema ku ek didinivîsê wê çaxê ew hevok xelas disekinê li wir disekinê tişkî dî pê ve nîne yan pê ve hebin bi rengekî dî ye lê dema ku te got şeveke baranî yanî navek niha hatiye berê rengdêr dihat niha navek hatiye şeveke baranî Şev jî nav e û baran jî nav e. Her du nav in, ne ne rengdêr û sîfet û ev. Li vir jî dîsa dema tu dibêjî şeveke baranê mêvanê me hatin. Ha? Şeveke baranê pezeke me ji derve ma. Ev li vê dirê ew baran dibe cihê bire ser digirê, cihê mef'ûl bihî digirê. Yanî baran şeveke. Baranê bû meselen ev tişta ha çêbû. Ê wekî dî meselen kurekî min ez dibêjim kurekî min û keçeke te û çîrokeke te min xwend. Min çîrokeke te xwend. Çîrokeke te xwend. Min kitêbeke te kirî. Yanî bi vî rengî ye zimanê me. Celadet çûye li çola, li gunda, bi dizî nîzama Tirka, hikûmeta Tirka diçû, veşartî diçû, civata de dirûnişt, meyza me çima Celadet li Stenbolê mezin bûye, Celadet li Stenbolê mezin bûye lê lê wî wî ew yê pêşî bû ku ji rêzmana me re hin destûr danîn. Destûrên ku ji devê xelkê anîne, ji devê xelkê ziman zana nikarin zimana çêkin. Ziman ne bi destê mirov nezana çêbûne. Ziman di nav wî miletê perîşanê feqîrê li gunda ku tevlî kes nebûye. Ew zimanê ku cara pêşî ketiye devê wî de navek tiştek dîtiye û navek lê aniye. Lê dema gotiye jî weke komputerek çilo di komputerê te mero tişna dinivîse yekser zaroretê. Yanî ziman jî wilo çêbûye. Zimanê her miletekî ji xwe re xwerist hatiye û Xwedê wilo çêkiriye. Yani em ê bêjin Xwedê wilo çêkiriye. Lê ew bi xwe xweristî hatiye. Vêca ew kesên cahil û nexwendevan yanî ne merce ku mirovek xwendevan bê heta zimanê xwe lê mirovên xwendevan çi kirine hatine zimanê ji devê wa kesê nezan wa kesê gundî feqîr nexwenda ji devê wa derxistine li ser kaxezê nivîsandine hemû mileta wilo kiriye ne miletê me tenê wilo vêca dema Celadet wilo kiriye ji 70 salî ve Celadet wilo kiriye Celadet dema kiriye miletê me hê di şikefta de bû hên serê çiya bûn tim bazdayî bûn ji ber çi bazdayî bûn tim kuştar hebûn tim meczere Osmaniya dikirin û di pey wan re jî Mistefa Kemal dikirin. Xelkê gunda kom dikirin û dikuştin. Vêca çi ji wan dihat? Tişta ji wan dihat baz dihat çûne serê çiya cihê asê bi hev re dîsa diaxivîn û zimanê wan dima û ziman hate parastin. Bi vî rengî ziman hatiye parastin. Yanî ne ku hineka çêkiriya, nexê ne ku hineka çêkiriya. Mirovê Kurd dema ku balafir li ezmana dîtiya ha bala difirê balafire balafire yanî bû nav nav kir yekî gundî got yekî xwendevan û ji cama hatiye gotiye divê navê balafir bê na Belê em em kan ana zimanê xwe belkî di dema ziman Celadet çêkir cemedok berade em dên berade cemed em karin bên cemedok em karin bêjin cilşok Em karin vana valêkin em karin bêjin me digo tê bîra me digo digo herin ser şokê herin ser şokê. Zanê avsark hebû. Nav miletê Kurd de avsark çêdikirin li her gundekî sibehê zû ya şevê ava cem berdidane çalekê de çalek di kolan berê hazir bû serê ava kirî bû Ew av dima cemidî xelkê dibir vedixwar. Hem dihate qalandin, dihate paqij dibû û cemidî dima navê wê avsark bû. Ma bera de jî em karin bêjin avsark û camêra gotiye jî avsark. Zanî. Yani bên cemedok çê nabe? Bên cemedok. Tiştê dicemidin, bûz tê dicemidin. Cemdandin jî cemdandin ne peyveke Kurdî ye. Avsark cem Kurdan hebû. Ji bo ava cemidî bû. Beranda jî çêdibe avsark mero çê. Yani tişt ne wilo ku nû çêdibin bawer bike dîsa ne yani ne bi diraset tê çêkirin. Ne ku çendek li hev dirûnin û dibêjin ka em ê vî navî bêjin. Yani. Mînaka herî herî nêzîk û û hatiye çêkirin ev navê çi ye? Ya tirimbêlê. Ev cihazê tirimbêlê de û navê kirine hineka kiriye rêzank û hineka jî kiriye rêz rêzanka rêzanka navekî diye jî. Yani rêzank ew cihazê ku di tirimbêlê de ye û rê şanî wa dike rê jê re dibêje xwe her here rast here û lo here here filan dey xelkê çilo dîtin yekser gotin wî rêzanka erê yani Belê ev tiştên nû çêbûn bi tiştên lê berê jî. Rênask jî çêdibe û rêzank jî çêdibe. Belê em çi pirsgirêka me û çi ew em zimanekî din gotina dixin nav zimanê xwe de em dibînin wek çandekê ji xwe re dibînin wek meznayîkê ji xwe re. Ana tu dirim malna dibê ka zibdê navê ka nîvişk. Yani nîvişk ew tîpa ev tê dibê çiqandî deng xweş dike wilo xweş dibe dibê ka em ji xwe re etrekê bikirin navê mê lewanto bikirin. Navê lewanto yani xweşbûna wê bêhtir dide ji etir. Em vî tiştî ji kêxwezî wilo ji nav zimanê me bihata hilanî ji nav xwanê me ji nav cilê me ji nav em ê herin bazarê li ku em ê herin sûkê li ku em herî me tişt nebûn berê ebed nebûn ev tişt. Lê piştî me daris zarok ya çûne dibistana bawer cîranek me hebû digo ka hîsanê kurê min xuya nake keçim got çima tu dame bêje hespikê wî Ma leyistik ji hesp re leyistik divê hespik. Û hespa ma te nizanî ku ew hespa çima tu dibêjê hîsan hîsanê kurê me hîsankê kurê me. Yani kêfa wa tê ku bi zimanekî dî xwe miletê me bêhtir jî ê nexwendevan. Xwe pê dikin ku va ew jî zanin erebî. Û yê xwendevan jî teqlîd dikirin digotin yanî vayê em erebî dizanin. Em zanin em zanin bêjin go go dido go dido rişî ban zarokê xwe bi erebî kirin bi erebî ştexilî û navê wan navê kurmancî bûn. Ê ê cem wan got ma hûn ne kurd in navê zarokê te kurdî ne û te bi erebî got te dît em kurmancê medenî ne. Ev jî qey xwe dikin kurmancê medenî got. Belê. Bi rastî me bes te nizanim pirsin jî hene. Em nizanin ser pirsa bisekinin ne tîn mijara xwe berdewam bike. Ser pirsa min Mijara em ev e ne zêdetir e. Mijara te gelekî giring û gelekî pêwîst e ku em bi kar bînin. Belê em ê bên pirsa li vir mamoste Îsa Ibrahîm bi rastî rêz û silavê me ji hemû temaşevana re û gişa silav şandine em kêfxweş in ku îro bi me re berdewam e. Mamoste Îsa dibêje Vayê bavê manî yan Ruqey heval me Ruqeya anî ser ekranê keyfe netexeles min el-lehcat el-kurdîye we netecih îla tarîq luga kurdistanîye fusha bireyî bireyî listaza keça kurd. Ev pirsa pirsê mamoste Îsa Ibrahîm rêz û silavê me jê re pirsê gelek hene sê çar pirsin em ê li wa vegerin. Ev pirsê wî ne. Erebî pirs kir. Ê qey nizanî bi kurdî. Binivîsîne. Ne herkes zan. Hêdî hêdî vegerêne bêje çi gotiye. بله كيف نتخلص من اللهجات الكردية ونتجه إلى طريق لغة كردستانية فصحى برأي الأستاذة كتشا كرد Di baweriya min de heta dewleta Kurdî çênebê an jî li her parçeyekî Yani weke niha û Başûrê Kurdistanê ku îro berlemana wa heye û medarisê wa tiştê wa hemû ew bi kêfa xwe dikin. Ew bi lehca soranî ji ber ku bawer bike yani zehmet e Kurdistana mezin çêbibe. Em nikarin ji lehcatê xwe xilas bibin. Lehcat yani Zarav dewlemendiya zimanê me ye, dewlemendiya zimanê me ye. Yani dema ku ez peyveke di zimanê kurmancî de nebê û ez bêm yeke sora tevlî bikim xweştir e, gelekî baş e ez bikim. Lê mixabin niha wilo çêbûye hinek wêje peyva kurdî ji bîr kirine. Digel ku peyva kurdî heye jî a sora tevlî dikin. Û em bê dewlet, bê hikim dema dewlet çêdibe û bi hikmê xwe zimanekî dideyne wê çaxê wexta di medreseyê de danî û di zanîngeha de danî milet mecbûr e neçar e hemû wê zimanî bixwîne. Lê em çar parçe Kurdistan bê ku dewlet çê bibe em bên xwe ji zarava xilas bikin em nika xwe jî xilas bikin. Her yek ji me wê bimîne bi zaravê xwe ve girêdayî û bawer bikin. Ji mêj ve jî min gotiye û berzo berzo jî carekê hevpeyvînekê de got yanî paşerojê de zimanê me zaravê jûrû wê bibe zimanek û ê sora kurmanciya jêrî wê bibe zimanek. Ji ber ku tişta herî giring niha di nav me û sora de zayenda nêr û mê ye. Yani cem, cem sora tune ye ev ha. Bes em kurmancê zaravê jûrû ku nav li me dibe em kurmanc û xwe kurmanc xelet em bêjin. Kurmancên jûrû û kurmancên cêrî rasttir e. Yanî sora jî kurmanc in. Her yek ji me bê hemdî xwe yanî em dê û bavê me û zarokê me û neviyên me niha hemû cik zayenda me û nêr dibêjin ka em ê çilo ji devê xelkê derxin nebêjin. Yanî ev pirsgirêk wê bimînin. Em em mane dawiya hemû mileta û kesî nikarî zimanê me bike yek. Baş e ku em ketine di bin destê çar dewleta de, çar hikima de. Berî du roj sê roja camêrekî nivîskarkî mezin e ev renc heye renc jî peyamnêrê Rûdaw e çû cem pirs pirs jê kir got dîtina te çi ye ku em bi latînî binivîsin got na got dîtina min de çênabe em bi latînî binivîsin çima nê got bi sed hezara me me pirtûk çêkirina em ê nûka veqa pirtûka bikin bi latînî na wela em nakin zanî lê li gel wê dema ku Osmanî çûn Mustafa Kemal hat yekser ew qas pirtûkê dema Osmaniya de hemû bi tîpê erebî bûn hat got bes e. Got evê ha bes nebe bikin latînî û kire latînî û latînî. Lê sora ji xeta erebî venagerin, tîpê erebî venagerin. û camê ra niha çêkirine pirtûk gelek dane hatî zimanê wa ji nozdeha ve serbest e zimanekî ku ji nozdeha ve serbest e nivîsîne zimanê xwe xetê erebî û helbestvanê me jî ê kevin rebena ji ber ku di Hicrikên mizgefta de mezin bûn û xwendina erebî dikirin. Şev û roj di qewaida erebî de xwendin dikirin û dixwestin bes erebî hîn bibin. Erebiya ji bo çi? Ber Qur'anê bûn, bêtir ber Qur'anê bûn. Melayê Cezîrî, Mela Ehmedê Xanê ev gişt bi tîpê erebî nivîsandine. Ji ber ku ew bi xwendina wê çaxê ew xwendin bû. Yani û ew roşinbîrê mizgeftê bûn, ne tiştkî dî bûn, roşinbîrê mizgeftê bûn. Û bi misilmaniyê ve jî gelkî girêdayî bûn û pîroz didîtin heta peyvê erebî ku tevlî helbestên xwe kirine weke weke tehevrîşim bi bi werîsekî mû ve girêdî yanî zimanê xwe weke werîsekî reşî mû didîtin û ew tîpê erebî û têxistine nav de weke hevrîşim pîroz bû û pîrozî dikirin. Belê Em bên pirsa Hecî Kardoxî aştî aştî çi cawaziyeke çi cawaziyek di navbera keça ciwan û keçika ciwan de heye? Spas. Keçik keçik biçûkkirina. Keçik biçûkkirina bête. Ev ika ha li hin ciha. Peyveke nû peyda pêk tîne û li hin ciha jî keçik ji bo biçûkkirinê ye. Yanî hin cara ji bo delaliyê jî lê keçik bi xwe bêhtir ev ik ji bo yanî keça zarok, keçika zarok. Keçika zarok ji ber ku zarok biçûk e û keçik jî biçûk e. Yanî keçik ji bo biçûkkirinê ye. Ne ji bo firqeyê ew e ku ji bo biçûkkirinê ye. Ez dibêjim belkî dibê keçikê xweşik, çi keçikê xweşik û çi keçika xweşik. Ev wek dibêje ser bi erebî dibêjin mufred û cem e bes ji kom kê ji kom re dibêje keçikê xweşik. Keçikê ciwan bes keçika ciwan ji keçekê tenê re dibêje. Ji yekê re keçika ciwan e. Keçika spehî ye. Lê bêhtir wexta mero bi nivîsa nivîsînê de binivîsê keça ciwan, keça spehî meroyê bêjî. Û ya kom ya gelejmar divê mero bêjê keçikên keçikên spehî. Ev divêm ê nebên keçikê nebê keçikê xweşik keçikê xweşik keçikên xweşik keçikên xweşik ev ê û en ji bo komê ye ji bo gelejmarê ye. Lê niha gelek jin heta nivîskara jî wê nûnê tavêjin û keçikê xweşik dibêjin keçikê xweşik ew ê bêhtir di aliyên zayenda nêr de tê gotin. Kurê kurê filan lê kurên filan manayê tu behsa çend kura dikî. Kurên Hesen, kurên Hesen yanî çend kur in. Lê tu bêjê kurê Hesen, kurê Hesen kur yeka. Kureka. Ew in hebe yan jî mesela dibêjin Kurda. Ne Kurdan, welatê Kurdan. A û ine welatê Kurdan, Botan yanî tişt wilo divê em ha ji va tişta hebin mê û nêr û gelek jimar û va tişta. Gelek jimar û yek belê. Îsa Brahîm nehnu ez bêjim ev me got ev ye. Dibêje li hed الآن لا يوجد لدينا معها دقة ez ev Rêzislavê me jê re pirsên wî baş hene. Peyv dibêje, Peyv TV dibêje yek dikare zaravên behdînî û kurmancî têkilî têkilî hev bikin. Yek karin dibêje karin zaravê kurmancî û badînî têkilî hev bikin. Ev Peyv TV bikin ne têkilî hev bikin. Têkel hev. Têkilî danî belkî şaşbûn di çikê de di nivîsandinê de. Belê ev pirs e. Behdîna û em hemû yek ziman e. Zimanê Têkilên hev bikin belê ba cara din li vir de têkilên hev bikin belê belê. Têkilî hev. Ew zimaneke her du zaraveke nabêjin zimaneke zaravek weke ême ye. Yani tiştine sivik ne weke ême ne bêguman ew mentiqekê jiyane û em mentiqekê devereke dî jiyane. Jiyana wan niha bêhtir ji xwe niha bûye bi sora re yanî gelek ji wana her malê wan li nav sora bûn yê sora li nav behdîna bûn behdîna jî kurmancê weke me ne weke me diaxivin. Lê hin peyv ne weke me ne hin peyv hin girêdana wa û soranî jî tevlî bûye ew ji kurmanc kurmancê Sûrî ê Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê û û beşek ji Kurdistana Rojhilat em weke hev diaxivin yanî niha nivîsandinên min û viyê dîtir. Belê Kurdistanê Başûr Rojhilata weke hev em dinivîsin. Rast e. Em bên ser ne tehlîl ev عيسى إبراهيم تبيجي أن تحليل ظاهرة اللغة الكردية تحتاج إلى مجمع ومجموعة مجموعة مع معاهد. تعمل على دراسة وتحليل اللسان الكردي من الواقع ووضع نظرية لغوية نحو المستقبل تحفظ لغتنا الكردستانية من الضياع. بلي خبر وي دبستان ما وزانين جمر لازم. حكم حتى حكمك نبل دبرك باشور باشور Kurdistanê niha çêbûya divê li Bakur jî çêbibe û li Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê yani bi hev re nikarin çêkin. Heta hekim wexta berlemanek di Kurdistana Bakur de çêbe wê hinka deynê wê ekîd mecmea wa jî hebê. Yê roj yê rojava jî niha wa yê pekê dimeşînê wê wilo. Em nikarin cem xwe pere dibin jê re ma wexta komîta ava bikin û û eva henê ne hesaniye hemû pere jê re dibin wê kî bike kesek nikare bike divê hikûmet tenê dikarin bikin hikûmet tenê dikarin bikin lê em em nav xwe de em nikarin yani yek ji Kanada werê vir ji bo civînê bi me re bike kayê çilo bike ya ne divê pere hebe. Mizgîn Hisko nivîskara Kurd rêz û silavê me jêr e. Hevala me Mizgîn dibêje Kurdên Bakur ji wêjeyê dibêje ji wêjeyê re dibên edebiyet edebiyat û dibêjin Belê û dibêjin ku ew bi xwe Kurd Kurdê Kurdî yê çi nerînên te li ser vê yekê hene te hembêz dikim dayî yadê. Belê ew ji te re te hembêz dike yadê ji te dibêje. Spas memnûnim. Mizgîn mizgîn kêfam gelek jê re. Nivîskarekî Kurdî hêjayê belê. Guhdana ziman taybet heye. Zimanê Bakur Gelekî erebî kar dua dikiriya. Gelek erebî kar li wa kiriya. Eva ha jî bêhtir ez dibêjim ji dewleta Osmanî ji wa re maye. Ji dewleta Osmanî ji ber ku zimanê Tirka bûbû zimanê erebî yanî ji 80% bûbû erebî. Yanî bes girêdan Tirkî bû. Nexwe hemû çik êdî bûbûne peyvê erebî. Wê ca mixabin ku niha Kurdê me yê Sûrî ji wilo li we hatiye. Kurdê me yê Sûrî ji weke niha te got te hin mînak anîn ku li cem Kurdê me yê Rojava jî wilo bûye. Lê mixabin yanî peyamnêrekî Rûdawa diçe cihekî, diçe cihekî şûnwar wê bêje qedîm in. Ev cihê qedîm, herê kuro qedîm te ji ku aniye? Dibêje cihekî kevnar e, cihekî kevn e. Yanî peyva erebî tim li nav di nav peyva wan de heye. Çûbû cihekî mirî tê de hebûn, digot miriyê ku xuya dike bi qaçax tên ji Îranê wadra tên û bi ava gola Wanê didin û derbas dibin û difetisin tê de wê ji gelek xelk bê ku nifûsê wa jî nas bikin li cihekî veşartina bin erdê kirine mirîna dibêje ev cihê qedîm û cihê va kesên ku nenas in defin kirine di vê meqberê de defin kirine. Divê ev ji xwe ve peyamnêrê Rûdawa. Kenarê me Kurdî navê Kurdayetiyê diaxivin belê bi zimanê Kurdî belê. De xwe hînî Kurdî bike, bi Kurdî bêje, ma çima tê bêjê meqbereke meqrebe meqbere defin di vê meqberê de cihek taybet ji war danîne defin kirine. Wêca bi rastî gelek ji wana nizanin jî ku ev peyv ne Kurdî ye, ev jî heye. Lê ê ku dizanê jî dibêjî. Bêhtir erebî hatî ser zimanê me, bêhtir erebî hatî. Belkî em carna li gotinekî Kurdî em digerin, em dibînin hetanekî ta tê bîra me a erebî zûtir tê ser ziman. Ji ber wilo, ji ber çanda erebî guhdan divê, guhdan divê. Enes Qasim dibêje gulîstanek ji gulan, gulîstaneke rengîn, ez li gulîstanekê razam. Ev ser eke, ekî, ek. Belê ser wan dibêje. Çilo çilo. Dibê gulîstanek, gulîstanek ji gulan. Gulîstaneke rengîn, ez di gulîstanekê razam. Na, ez di gulîstaneke rengîn de razam. Ez di gulistaneke rengîn de razam. Lê ez karim bêjim jî gulistanek li taxa me heye. Gulistanek Dibê gulistanek ji gulan. Dibê gulistanek ji gulan. Ew gulistanek ji gulan jî çêdibê. Gulistanek ji gulan çêdibê. Ne gulistaneke ji gulan. Ew xwe gulistanek ji gulan. Lê dibêje gulistaneke rengîn. Gulistanek ji gulan. Gulistanek ji gulan. Hevok xilas dibe yanî tu berdewamîn îne. Lê dema tu dirêj bike tu bireserekî jê re deynê û tu biçemînê divê bê çemandin tê bêjê gulistaneke spehî heye. Gulistaneke gulan wê jî dikarê bêjî. Belê pirsin din gihevin. Pirsin hebin hevala me Ruqeya Tiberî ananî. Sual ser serxwebûn bavê Berzan bavê Berzanî bavê Berzanî dibêje çi belê sual hel yetim tewhîd اللغة الكردية danî. Ez belkî te bersiva wî nada. Tewhîd nabe tewhîd ne binûka bi kesa nabe. Lê em em nivîskar dikane dikarin gava em li gora rêzmana xwe binivîsin, li gora rêzmana xwe em binivîsin, hêdî hêdî yanî bawer bikin gelek caran nivî nivîsin yê çiyayê kurmênc hene bûne weke yê me. Yanî ez wa wek hev dinivîsin. Tenê tenê eger peyv nehalok û bi şaşî dinivîsin. Nav nivîsîna wa de hebe lê weke ziman û weke yanî vê bûye weke hev em bûne weke hev yanî gelek tişt hatine hilandin ji nav me. Yanî yekîtî wilo ye ma yekîtî çi ya? Yanî niha nivîskarê me hemû çik me bêje weke hev dinivîsin. İlle di rêzman de tiştine şaş dinivîsin. Lê tewhîd, tewhîd min got ne bi rêya dewletê bê, hikûmetek bê, yekîtî çênabe ti car. Lê em di nav xwe de dikarin û yanî em guh bidin zimanê xwe, em li rêzmana Celadet vegerin, em guh bidin camêrnê weke Diham Ebdulfetah ew ji xwe westandiye di ziman de dizanî. Yani divê em pirtûkê va kesa bixwînin ji bo em karibin bi rastî em bibin nivîskar. Danişkêmayî em mezin. Ger tişteke min weke wî nîne ew min şaş dibîne bila binivîsê. Bila dîtina xwe binivîse bêje keça Kurd ev ez vê dibêjim ne weke te. Lê hema em tim wilo bimînin û em ji hev fedî bikin yan ji hev ditirsin jî bawer bikin ji nivîskarê me ji hev ditirsin. Yani yek bêje filan kes wala eva hate şaş şaşa eva hate bi rengî bi ne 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 qurban behs neka. Dibîne cê şermêş kore. Min carekê min çend carî dî jî gotiye bila dengê min bikeve guhê wî de. Min nivîsî di di gotarekî gelekî kurd de min nivîsî û filan kes kuncik Mê dibê em nêr dibêjê lê ez bawerim mê ye û min raya xwe xwe şik şirove kiriye ez ber vê dibêjim mê ye kuncik. Bi xwe êmêlek ji min re rêkir got ti cara navê min newêne. Belê mixabin gerek guhdan bêtir hebe mamosta me dema me qediya em lêborînê ji temaşevana dixwazin kesê ku em li ser pirsê wan nesekinîn em bi hêvînê di xelekên me yî bên de em li pirsê wan pirsin wan hebin em dîs li pirsê wan vegerin pirsê xwe karibin dore ji me vegerînin em lêborînê dixwazin û em kêfxweş bûn bi temaşevana re ku vê demê bi merman û bi rastî serkeftina xeleka me bi bi şopandina temaşevana yê. Em rêz û silava ji temaşevan re teva dişînin kesê ku gê silav şandin û fermo mamoste gotina te hebe fermo gotina xwe dawî bêj. Gotina min a dawî yanî xwezî geleka li me guhdarî kiribana xwezî geleka û û pirtûk xwendibana. Pirtûkên Celadet bixwînin û hin yê me hene bixwînin. Bixwîn meyzên çi di wade ye. Xwe baş hînî ziman bikin nûka bibin nivîskar. Yani heta mirov eger yekî bi erebî dinivîsê mane wî baş qewaeda zimanê erebî baş fêm kiriya, baş lê gihaye heta tê dikarê romanekê binivîsê. Yani ev yek bê çar gotina binivîsê tişt ka lê yekî ku bê romanekê bi erebî binivîsê manaya erebî xwe baş hîn kiriya. Ji ber ku nikarê nikarê ji ji rêzmana erebî derkeve. Lê çima ji ya kurdî derkeve? Ev mesele ez dixwazim ku meyzê wexta ku Celadet xwendivane xwediyê vê nivîsa ku niha me got ev şaşîne eger guh dabane nivîsandina Celal Xwedê ew şaşî nedikirin. Belê rastî rastî guhdan divê divê em em bêhtir guhdanê li çanda xwe bikin. Belê hevala me Fatma dibêje li mişkilê bi tewqît li bernamej kuna mişeglîn bi tehdîr el iftar. Bi rastî îro belkî xeleka me dawî di meha rojiyê de xelekê me bên hûn ê tev guhdarî me bikin. Em gelekî spasiya we dikin. Belê em gelekî spasiyekê taybet ji hevalê me kontrolê Google Mervan Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd Mamoste Ebdulbaqî Huseynî, hevala me nivîskara Kurd Ruqeya Hacî, em gelekî spasiya we dikin ku bi merman em spasiya temaşevana jî dikin, temaşevanên hêja bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em gelekî kêfxweş bûn ku hûn bi me re bûn û em spasiya we dikin û heta xeleka bê em hûn bibînin di xêr û xweşiyê de.